Gelo qe bala we jî kişandiye? Pêşengê hemû ola ango pêşengê hemû dîna çi cihûtî dibe, çi xiristiyanî dibe, çi mislimanî dibe, budîzm dibe, hîndûîzm dibe yan jî dînê mayî yê cihêreng, pêşengê van hemû ola ji me re dibêjin bawerî meriva wekî hev dike. Ji aliyê din ve hemû partî, sazî, dezgehê siyasî, çandî ji me re qala wekheviyê dikin. Marksîst ji me re dibêjin ked û hevaltî meriva wekî hev dike. Nijadperest yan goyê faşîst ji me re dibêjin nijad meriva wekî hev dike. Dewlemend ji me re dibêjin malhebûn yanê dewlemendî me wekî hev dike. Yên kasib yan goyê xizan jî dibêjin tunebûn meriva wekî hev dike. Jin dibêjin dil meriva wekî hev dike. Bi kurt û kurmancî giraniya meriva ji me re qala wekheviyê dikin. Lê belê li dinya me mixabin wekheviyek nîne. Niha pirs ev e, gelo şaşîtî di gotina wan kesan de ye yan jiyanê di xwe de ye? Dem baş.